Cenge cenga, cenge cenga, cenge cenga heftanî, cenge cenga heftanî, cenge cenga heftanî, êrîş bikin ser dijmin, pergala wan belav kin, xena bikin ser û bin. Em xêrhatina we dikin ku hûn vê derê we derfet da me em ewa xwe bîne ser ziman. Ez jî weke endamekî çand û huner, xebatkarekî çand û hunerê em navê min Hesen e, Hesen Emo. Em li vê derê dixebitin. Rastî yanî asta karê me weke çand û huner wek xizmet xizmetkirinekê ji miletê me re yanî çavê me lê miletê me li kê derê de mêhtacî me bû em hinek xizmetê jê re bikin, em karibin xizmetê jê re bikin. Yanî li aliyê dersa de em weka çand û huner em dersa didin dersê êd mosîqê em didin dersê tembûrê yanî zarok zarokê vî gelî zarokên miletê me mese têne ba me xwe fêrî dikin em dixwazin mesela li ser asasekî î civak civakbûnê fêrî î hunera xwe bibin. Hinekê fêrî hunera xwe bibin. Got da bimne pêşeroja a miletê xwe, pêşeroja civaka xwe yanî bi rastî jî wextê îro min tê de ev wextekî gelekê bi zehmet e teybet ji hunermend re. Yanî li kî milî de bê em pêwîst bibînin em karibin em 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 çin xizmeta a wî cihî bikin li kê derê bibê yanî Şer mesel derekê çêbê em em karibin piştevaniya hêzê xwe eskerî jî bikin. Ser vî esasî yanî me klîpek çêkiriye, stranek me çêkiriye klîpê wê ser heftanîn re ji xwe hûn zanin yanî dagîrkeriya dewleta Tirk êrîş êrîşê xwe vê dawiyê de zêde kirîne li ser axa me. Axa me jî yanî destkeftiya xwe gelekê biha yanî tim çavê dijmin li vê axê ye dixwazê dagîr bike. Lê em jî weka hunermend em Mudexele dikin li ser vî asasî me stran çêkiriye em ku careka dî yanî kî însan be yanî hunermend bi dengê xwe hilbezvan hilbezvan yanî bi hilbestê xwe rewşenbîr bi rewşenbîriya xwe yanî nivîskar bi nivîsa xwe em hêvî dikin her kesek piştevaniya civaka xwe bike civaka miletê xizmeta miletê xwe bike. Li vî milî de da em pêre bi ser bikevin. Me got em piştevaniya a gerîla bikin yanî li ber ji ber rojeka a teng de rojeka a bi zehmet de me ve hatin yanî dinya jî hemû zanê yeke çawa sê heşt 2014 çawa piştevaniya me kirin heka em li dorpêçeka geleke bi zehmet de bûn. Ne av hebû ne xwarin hebû yanî bi xêra Xwedê wan em derî vekirin û heka miletê me li wî derî re xelas bû. Em jî weka hunermend bi hunera xwe me got em tiştekî ser re çêbikin yanî heqê wan jî ser me heye û ti car em heqê wan ji bîr nakin. Destpêkê em xêrhatina we dikin ku we ev derfet da me em gotinê xwe bînin ziman em hestê xwe diyar bikin. Ez wek endamekî Koma Çiya Şingalê kar û xebatê me yê niha Tên meşandin yanî heta astekî baş ne. Me klîpek çêkiriye gelerî em niha kar û xebatê wê dikin. Stranek li ser heftanîn me çêkiriye. Bi rastî mesela nabê em tu carî jî keda hevalê hatîn vê derê di ber Şingal de dayîn heta hinek gelek hevala jî canê xwe da. Em bejna xwe li ber şehîda de jî ditewînin şehîdê hatîn li ser axa Şingalê şehîd ketîn. Bi rastî mesela gerîla bi hezara dayik û xwişkên me, zarokên me ji fermanekê xelas kirin. Em jî wek hunermend yanî me me dî erkê ser milê xwe em stranekê ser heftanînê çêkin. Bi rastî niha mesela em dewra me xanesorê vekirîne, du dewre me di xanê vekirîne, yek serdeştê me vekiriye. Demê pêş belkî em di borikê vekin. Guhbel em vekin. Tiştê ez dawiyê bêjim em berxwedana gerîla, em cenga wan li heftanînê silav dikin. Em bi hurmet bejna xwe li ber wan gerîla de ditewînin. Rêz û silavê me bi germî ji gerîla re hene. Cenga cenga heftanî Cenga cenga heftanî Cenga cenga heftanî Êrîş bikin ser dijmin Pergala wan belav kin Xera bikin ser û bin Pergala wan belav kin Xera bikin ser û bin. Gerîlayê Kurdistan li heftanê narengîn Ra dijminanîn Siwar peya revîn Her li dijminanîn Siwar peya revîn Cenga cenga heftanîn Êrîş bikin ser dijmin Pergala wan belav kin Xera bikin ser û bin Pergala wan belav kin Xera bikin ser û.